ترامپی آمادەکاری جنگ جیهانی سیه دکەت لە ڕۆژهەڵاتە ناوین. ژرەخێکی ترامپی شەری ڕادگریت و ژرەخێکی گەڤێن توفانێ لسەر ئیرانێ دکەت. پڕۆژێ ترامپی بۆ عیراقێ چییە؟ ئێدی ئەمریکا بڕوونی و ئاشکرایی بەرێچەکی خوداییە ناوچاوێن ئیرانێ و گەڤێن تەقاندنا فیشەکە خۆ بە ئەنیاوێ ڤەدکەت. دوماهی پێنگاوا خوژیدا وەزارەتا بەرگریە بە فەرمانە پیت هێگست وەزیرێ بەرگریە دەنگوباسên گەشتنا فڕۆکەیên جەنگیên بیدû ku bi şebeh dêne niyasîn bû gizîrteya dîgûgarîsiya ragihand. Firûkeya şebeh şiyanên vedizînê ji radaran jî hene. Girantirîn bombûçekên etomî heldigirît. Li vêrê jî nerawestiyayîne. Belkû li bere dû geştên firûkê helgirin Henry S. Truman bihenerîte deverê û hêşta jî bi dumahî nehatiye. Firûkê helgira nêm tiz dest bi parastina hêzên Emerîka ji başûrê Çînê û heta Rûşalata navîn kiriye. Di beramber jî da ya aşkeraya şiyanên serbaziyên Îranê berawirt bêyên Emerîka dikêmin. Lê gelek bi piştrastî ve gef û bersivdanên tund ku ji hejî gefên Emerîka bin lewma hemî pêşbînî diyar dikin Îran di nûkeda xudançekê etomî û nedûre bikarbînît. Şarazayên siyasî wesa diyar dikin di îdara Trampî da dêgûrankariyên mezin li Rûşalata navîn diroz bin û Emerîka divê destê Îranê li Rûşalata navîn kurd biket û dihête pêşbînîkirin Ukrayna bibîte qurbaniya evê siyasetê û jilayekê dî ve nêzîkbûna Rûsya û Emerîka dê Îranê radestî Emerîka ket û dêbîte qurbaniya berjewendî û siyaseta Rûsya. Dage hêza bişêt îdareya Trampî birawestînîtin êketiya Ewropayê lê bi mercekê Ewropa êkdeng bîtin. Lê di niha da Ewropa êkdeng nîne bi taybetî her du zilhêzên wê Almanya û Fransa. Şarazayên siyasî diyar dikin hêrişkirina Emerîka bû Îranê Fransa piştevaniya timamiya Emerîka biket. Dilayekê dî da hîlala şîe beref aqarekê dî diçît li Rûşhalata navîn. Şarazayên siyasî diyar dikin dibî di çend salên bêhêt da fişareka tund li ser Îraqê bêhête kirin û hejda şeعبî bêhête helweşandin yan jî navê bêhête guhrîn. Ji ber ku Trump siyasetmedareke pitir li ser aborê kar diket bi milyaran dolar li Îraqê serf kirine dibît daxwaza qerebûyê biket yan jî sinûrekê bû desthilatdarên Îraqê danît be taybetî jî bereyên şîe. Erê bidûtuna we Kurd di vê hawkêşê da dê çi lê hên?